Û herwesa Rebbil Alemîn di ayetekê de behsê wan kesa diketin yê xwînekê dirêjin bê heq û şedîdtirîn ezab û uqûbe hatiye behskirin ya behsê wî kesî kiriye kesekî bikujîtin. Rebbil Alemîn dibêjîtin we men yeqtul mu'minen muteammiden her kesekê îmandarekî muteammid bikujîtin ne ku bê destî bîtin seyarelê de bê destî bû nexêr belkî emden yê destê xwe dirêj diketin sîlehî radgirîtin beramber birayê xwe misilman de bikujîtin. Rebbil Alemîn dibêjîtin fecezauhu cehennem. Cezayê vî kesê her cehennem e. Ne bi tenê bi cehennemê pêxember Rebbil Alemîn dirastîtin nexêr. Xalîden fîha di her mînte cehennemê de ev kesê he. Demekê gelekê dirêj di ev kesê her cehennemê de mînîtin. Ve gadiballahu aleyhî. Rebbil Alemîn gelek ji vî kesê he yê eciz e. Dê bi xezeb çîtin Rebbil Alemîn ser vî kesê kuştinê diketin. Ve le'anehu dê le'netê jî li vî kesê heketin. Dê ji rehma xwe dîr êxîtin ev kesê he evê kuştinê diketin. Ve e'edde lehu ezaben ezîma û herwesa Rebbil Alemînî bo vî kesê he ezabeka geleka mezin ya amade kirî. Rebbil Alemîn bi mezinnahiya xwe ve dibêjîtin ezabeka mezin me ya bo vî kesê he amade kirî. Dê çi ezab bîtin bo van kesê te? Ev ê ji Xwedê netirsin, ev ê ku destê wan çîte xîna birayê xwe yê bisilman. Belê gelî bisilmana, eger însanî ev çende hezanî û ev uqûbe heya hey însan vê tiyê sivik nebîtin ser hindê gelek bi sehlî destê xwe bo sîlehê wan nekêşîtin. Îlla tu di mala xwe ve bî, kesek te'dayê li te biketin û tu yê bê guneh bî û bêtin da te bikujîtin, te'dayê li te û namîsa te biketin, Û te çi rêk neman, tu neşê bi çi şiklekê dî wî kesî belawê ji xwe vekey, hingî dê sîlehê bi kar înî. Ne her gava dengê du biçîka li fer'eyê hat, sera gilêşê cokê, sera tiştekê tafih tu dê sîlehê beramber birayê xwe yê bisilman înîye derê. Yan sera erdekê bîtin, yan sera malekê dinyayê bîtin. Ev kesê he bila bi xwe cihê xwe xweş ketin agirê cehennemê de, cihê vî kesê he agirê cehennemê ye. Herwesa gelê bisilman e. Sebebekî dî ku bûye sebebê hindê ev kuştinê te û bi şiklekî am cerîme di nav mujtemeyê bisilmanan de belav bîn ne tetbîqkirina şerîetê Rebbil Alemînî ye. Eger ne her kesekê li dîf wî destûrê Rebbil Alemînî danay, her mujtemeyekê destê xwe pê ve bigirîtin, her hikûmeteka vî şerîetê he tetbîq ketin, Ebeden ev mujtemea he xirabî û cerîme di nav de mişe nabin. Rebbil Alemînî uqûbe bi wan kesa dana yê cerîmê dikin, Ev dike ew uqûbeyê dila day û uqûbeyê gelekê sehl yê dane ser van kesê he ku wana ji hindê nadene paş ku van cerîmê he bihêlin. Rebbil Alemîn bêjîtin welekum fîl qisasî heyatun ya ulîl elbabî leallekum tetteqûn. Rebbil Alemîn bêjîtin me qisas ya danay ku jiyane ev qisasa he. Sehkenê Rebbil Alemîn kuştina kesê beramber dikete jiyan. Tu yê vî kesê he dikujî û tu yê dimirînî, Rebbil Alemîn bêjtê di vê çendahe de çi heye? Welekum fîl qisasê heyatun. Heyat ya di hindê de jiyana xweş ya bi seadet ya di hindê de wextê şerîetê Rebbil Alemînî tête tetbîqkirin. Eger çend neferek hatibane kuştin wextê kesek bêheq tate kuştin, gelek sanahî vî kesê he destê xwe bo sîlehê dirêj nedikir. Bes ev dike dê ben sijna ve dê ribîte ken û qelew ken û tê zalî denê. Û piştî hingî dê ber efwê kevîtin yan jî bi wasite dê hête berdan û dê li kolana zivirîtin û ev kesê te jî dilê wana qebîl naketin dê bîte sebebê hindê ku destdirêjiyê bikene ser û tola xwe veken. Ema eger hikûmetê ev kesê te evê dibê heq kesekî dikujin êkser ev kesê te kuşt ban da ev agirê heta mirîtin. Kesek ne çû ne çû yê miqabil kuştba ve an xîndarî çêbiba nexêr da ev agirê heta mirîtin û da Berek hête danan ser vê vê fitna he. Belê gelî bisilmana Rebbil Alemin bêjîtin we ketebna aleyhim fîha enne nefse bin nefsî. Her kesekê êkî bikujîtin Rebbil Aleminî ya nivîsî ya ferz kirî ser hikûmeta tetbîq ken enne nefse bin nefsî. Te nefsek kuşt tu ji dê heye kuştin miqabil wê nefse he. Eger sed nefer 100 nefer beşdariyê bikin kuştina mirovekî her 100 nefer dê hêne kuştin. Da kesê dî çav van kesê te neketin. Kuştin kuştinê ye. Wel eyne bil eynî te çavê yekî kure kir dê çavê te hête kure kirin miqabil wî kesî. Wel enfe bil enfî te difna yekî seqet kir dê difna te hête jêvekirin û seqet kirin. Wel udhune bil udhunî guh guhî ye. Wel sînne bil sînnî te didanê yekî şikand dê didanê te hête şikandin. Wel curuhe qisas a wisa her birîneka diya hebîtin bîte sebebê. Hindê ku kesê beramber seqet bîtin, endamekî ji leşê wî jê ve bîtin dê bilmuqabil vê qîsasê her ser te tola wî dê veke nebe. Ev çendeha heke hate tetbîqkirin, ev cerîmê te bike em bînîn. Her carê êk çaqokê radbazî te êkê dî sîlehê xwe dertînîtin bo kesê beramber, evê te dê di nav me de kêm bin û namînin. Femen teseddeqe bihî fehuwe kefaretun leh. Her kesekê yê muqabil efû ket jî eve dê bîte kefaret bo gunehêt wî, dê bîte kefaret bo evê muqabil jî eger tewbe ketin guneh ser namînîtin. Eva he jî gelî bisilmana vêt însan eqlê xwe bidete şûlê. Ehkamê şerîetî her gaveka bûne sebebê hindê meslehet nav mujtemeyî de belav bîtin, Başî û xêr nav mujtemeyê de belav bîtin, însan dê wê ketin. Eger bî sebebê hindê ku nav mujtemeyê de xirabî zêde bîtin, hingî evî hukmê he tetbîq nakey. Bo nimûne her gaveka êkî teedayî li ser êkî kir bête efûkirin, ev kesê he yê meşhûr bîtin bi hindê ku kesekê dest dirêj e û keseke bi sanahî cerîma diketin, ev kesê he nabît bête efûkirin. Rast e eger tu efû key efû efûya baş e bes kesê toza vê nehêne efûkirin. Boçî dê di nav mujtemeyê de xirabî dê pitir lê hêtin. Ev kesê tu dizanî 24 saeta li fer'a de li ca de serî siyarê dihajotin. Ev kesê he wextê êkî deemînîtin bila nehête efûkirin da kesê dî çav bi wî neketin. Ev kesê êkî dikujîtin eger emden bîtin û ev kesê kesekê dest dirêj bîtin bila nehête efûkirin. Yan bête kuştin yan xîna xwe jê werbigirin da bîte uqûbe bû kesê dî çav lê neketin. Rabbil Alemin dîma hêka ayetê dibêjtin, Wemen lem yehkum bîma enzelallah feulaike humuz zalîmûn. Her kesekê van hukmê te tetbîq neketin, her mujtemeyekê van hukmê te tetbîq neketin, her hikûmetek û dewleteka van hukmê te tetbîq neketin hukmê Quranê û sunnetê, Eva hev nesê Quranê Rebbil Alemin bêjin evê dikev kesê te zalim in. Ve men lem yehkum bîma enzelallah fe ulaike humuz zalimun. Ev kesê te zalim in, ev kesê ku ev mujteme û hikûmetê tetbîqa hukmê Rebbil Alemînî neken ser xelkekî. Û ev hukmê he eger nehate tetbîqkirin dê bîte sebebê belavbîna cerîma pitir û xirabî dê mişetir lê hên. Belê gelî bisilmana. Ev hukmê he hatike nehata tetbîqkirin, bîte sebebê hindê ku hindek şexs rabin ew van hukmê te tetbîq dikin û tolê di xwe ve dikin ev eve jî ya xelet e. Kesekî kesekî te kuşt vê radestê hikûmetê bikey. Eger te bi xwe rabû bi destê xwe dê tola xwe vekê eve dê mişkilê mezintir lê key. Yan jî diçin kesekî kujin ku ne ew kes evê mirovê wî kuştî. Diçin birayê wî kujin, bavê wî kujin, pismamê wî kujin eva hejî dibîte Qetla emden, ev kesê heye wî dikujîtin misteheqî kuştinê ye dîsa, çimkî wî çi guneha xwe nîne. Vêt ewê kuştinê diketin ew bête uqûbekirin û ew bête kuştin û ji layê mezinê bisilmanan ve vêt ev hukmê te bêne tetbîqkirin. Eger ne her şexsek yan day babek yan birayek rabîtin vî hukmê he tetbîq ketin ser mala xwe ser cîran û dewrûberê xwe ev kesê he dê fitnê meztir lê ketin û heram e ser vî kesê he ew vê çenda he biketin û dê pitir bîte sebebê hindê Ku mişkîle mezintir lê bêtin û xwîndarî zêdetir lê bêtin. Her gave ku me got hukmê şerîetî bîne sebebê fesadê pitir lê bêtin, vêt nehêne tetbîqkirin. Belkî ji layê hikûmetê ve vêt ev kesê te bêne dadgahîkirin û hukmê Rebbil Alemînî ser wana bête tetbîqkirin. Û gelek cara jî cehla şerîetê Rebbil Alemînî bîte sebebê hindê ku hindek kes têne kuştin. Bo nimûne kesek dê kiça xwe bînîtin gel kabrayekî êkser dê sîlehê raketin û dê vê kiça he kujîtin. Ev kiça he eger Rebbil Alemîn hemî malê di bisilmana jê parêzîtin ji vê çenda he. Eger xwe bikevîte di zînayê de jî madem kiçe hêşta hukmê wê di şerîetî de kuştin nîne heta vêce tu rabî vê kiça he bikujî. Belkî li destpêkê vê tu vê kiça he perwerdekey ser îffetê û exlaqê can Da wextê mezinbûne kevîte di xeletiyê de. Eger kevte di xeletiyê de jî teqsîriya daybaba ye destpêkê, piştî hingî jî çênabîtin rabin vê kiça hevkuj nebe. Va daybaba ew fêl kir di ber van heleqatê te evêt ku 24 saeta ser şaşê televizyona, mobayl û enternet kire di destê vê kiça he de. Nizanîtin ku ev kiça he digel kê diaxivîtin û digel kê digerîtin û digel kê derdikevîtin û pisyar neketin, piştî hingî rabîtin vê kiça hevkujîtin jî. Ev her du cerîme ser vî Bavê he dimînin û cerîmeya ev kesê he diketin. Heqê vê kiça he kuştin nîne çimkî ne ya şîkiriye. Kurik eger neyv jin bît û kevîte zîneyê de heqê wî nekuştine. Belkî dê hête celdedan wekî hukmê Quranê gotî. Yan jî kesek dê jinka xwe bînîtin, Rebbil Alemîn hemî malê bisilmana parêzîtin. Dibînîtin kevte di xeletî de yekser dê jinka xwe kujîtin. Tu digel vê jinka he naqetînî, dilê te nî exlaqê wê rewiştê wê, yekser telaq de bila biçite mala bavê xwe û destê xwe nebe hindê ku xwîna vê jinka he birêjî û tu yê gunehkar û tu qatil hesab bijî ser vê cerîme he re jî. Yan jî wekî me gotî dê kesek kuştinê ketin, Bina mala beramber dê rabin birayê filan kesî kujin, bavê wî dê kujin, pismamê wî dê kujin. Ev he jî hemî qetl e û cerîmeka geleka mezin e. Ev kesê te ne misteheqî vê cerîma hene.